Li ser rêgirîkirina PYD'ê ji lidarxistina Kongreyê ENKS'ê ya çaran ez ê berxwe bidim her yek ji mêvanê xwe Sara Hesen endama Nûneratê Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê Silav û rêz Sara Xan Komire li stûdyoyê Arkê. Sedemên rasteqîne ji rêgirîkirina lidarxistina Kongreyê ENKS'ê ji alî milîsên PYD'ê ve çi ne? Ku di sala 2017 an de jî careke din milîsên PYD'ê rêgirî li Kongra ENKS'ê kir. Spas min ji bo we. Bi rastî ez dixwazim çi karê êgê îro endamê kongirê çerayê ê ENKS'ê kiriye, karê wan cihê spasiyê ye û her çi karê ge Encumena Kurdî ENKS'ê çi dike li Rojava di vî rengê ge îro em dibînin PYD ew menzûma pkk di menzûma xwe ge çi mumaresata di heqê Kurdê me nê Rojava dike, di heqê ENKS'ê dike. Ge çi karê ge îro ENKS'ê li Rojava dike cê spasiyê û cê pîroziyê yî. Em dibînin ev ev karê wan, ev kiryarê wan ê îro ge kirinin ne xerîb bi ser pkk, ne xerîb li ser PYD jî. Ge kirinin ne cara ewil e ji xwe berî ana wek ana te da xuya kirin. Di 2017 de jî nehiştin, her bi vî awayî nehiştin ge kongrê xwe bigihînin serî. Her di wilo rojek saetin wilo teng de jî dîst kongir xelas bû. Pkk yanî em wek em dizanin Encumena Kurdî ew wek a ge xwediyê projeyê Kurdî li Rojavayê Kurdistan ew a ge xwediyê milet e ge destê wê na yanî ti te'de li miletê Kurdê Rojavayê nekirî ge destê yê paqij e ji xwînê ge kes nekuştiye. Em hukmen çi aliyê ge pkk weke wek êm ez dibînim ino ev karana karê pkk nin. Ji ber ku PYD bi xwe ew jî Kurdê Rojava nin. Ê Kurdê Rojava nin. Kî îdara zatî îro dimeşîn li Rojava? Em tev dizanin ge her dezgeyekî biçûk heye, çi dezgê heye kadirekî Tirkî yan kadirekî gi ne ji Kurdê Rojava ye li pişî û ew kar dike. Yanî ev Kurdê me nî Rojava bi rastî bes micered ê gi ê gi yanî wek bêrêz û hurmet ji wan re jî ê gi di vê hikûmetê de micered ewamirê ê kadira tetbîq dikin. Yanî minzûmak wek pkk dibîni gi encûman ew xwediyê meşrû'ê Kurdê Rojava, ew xwediyê meşrû'ê Kurdê Kurdiyê teb'an wê jî bitirse. Naxwaze gi ew karekî bike, naxwaze gi gavekê bavêje, zani pê ê wêna ew her cê wêna tune yî û her rojek wê bê hukmen ana jî milet tev digihayî baweriyekê, çi miletê Rojava tev digihan baweriyekê Gi pkk ti meşrû'ê kurdî li cem tune ye û micered yanî gi projeyê kurdî li Rojava beravêtî dike gi eslan nahêle yanî wek an îro em dibînin Rojavayê Kurdistanê ka kê kurd manin. Tu dibîne tarîb yanî tev dibûye Em dirin Kurdistanê, em dirin Rojava, em kesekî Kurd nabînin wir, em nema kesekî dibînin. Gi Qamişlê tev di teqrîben li yanî giştik tev di bêtir nizba gelkî mezin em zanin pê gi Kurd bûn, ana ti kesekî Kurd kêm manin. Yanî gi karê pkk îro Rojavayê Kurdistan kirî, nîzama Be's berê çiqa muhawele dikir ku vî karî bike nikarî bikiriba. Lê îro wêna ev ev karê wêna tenfîz kir bi sihûlet û bi kê bi destê Kurdî. Lê mixabin yanî gazna meşkeyê ê me bi xwe ez dibînim û heq li ser ew kesê ki jê re çepka dixin. Gi îstîfad mustefîdin jê û wek dibin hadin ji PKK re û gi projeyê bi cî tînin di Rojavayê Kurdistan de. Îro alî Amerîkî nekarî bibe garantorê lidarxistina Kongreyê Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê ya çaran. Gelo Amerîka dê çawa bibe garantorê encamên danûstandinên kurdî-kurdî di pêşerojê de? Bi rastî min dixwest ez tişkî bêjim. Yanî li ser muwafeqa Encumenê ji Amerîka girtinin yanî wek eno erê Amerîka erê kiriye li ser kongir û gotin kongirê xwe çêkin. Taban di riya mekteba berêz Mezlûm Ebdê de jî ev tê xuyakirin yanî her ev ev aliyê ê gihatin ev ê îro hatin nehiştin kongirê encumenê her serî ew bûn ê ketin ew bûn ê nehiştinin diyaloga kurdî kurdî jî herin serî. Yanî evana taban Ji ne ji mesleha wan e te berî ana pirsa a diyalogê kir, ne ji mesleha wan e, ne ji berjewendiyê wan e Kurd yekrêziya mala Kurdî li Rojavayê Kurdistan çêbin. Ev bûn ê xera dikirin gava mekatibê encûmenê diçewitandin, mekatibê ehzaba tev diçewitandin. Yani xera kirin bilfiil heta ana jî sekinandin ev diyalogana netîce van kiryarê wan. Weke heval mamosta Fadîme re anî serî bi rastî wek em zanin pê Amerîka jî ew jî wexta gava dixwaze Kurd bigîne bike yek ew jî berjewendiyê wê henin. Yani kare kare ana meselen wan bigîne yani yekitiyê bi zorê bes ew jî mesalihên wênî xas henin ta yani ne bi wan yani ew jî ne heta a dawî ne heta a dawî dixwaze Yani wan bike wan bigîne hevdû. Mucerred ew cok dibêjin tim dayê weqt bi erebî dibêjin nû weqt bimeşe. Yani Amerîka bi xwe em dizanin pê ew dewletê mezin in karin yani ne heta ana yani ti çare ji wed'ê Sûrî jî nedîtin. Ti çare ji ji yani ev 11 sal 10 sal 11 sal bêtir ji yani wed'ê Sûrî wek xwe ye. Biryara wanî a 22 na 22 54 54 22 54 yani hertim yani heta ana lê dernakevin xwedî. Fa ev xud yani xuyayê inu ne xwediyê gotinê xwe nin. Serokê Enekesê Suud Mele ragihandiye ku lidarxistina kongir ji Amerîka û ofîsa Mezlûm Ebdê fermandarê Qesedê hatibû wergirtin. Helwêsta Mezlûm Ebdê Qesedê çawa tê şirovekirin ku îro yan jî rêveberiya PYD'ê rêgirî li kongreyê ENKS'ê kir? Me berê ana me qal kir mesela ku ev kongrê îro nehat nehiştin bi mezbûtî here serî û sererey muwafeqa ji mekteba Mezlûm Ebdê jî wergirtibûn û ji Amerîka jî wergirtibûn. Ev dixuyakirin dixuyakirin ji her kesî re Qesedê Ebeden yanî her ta qesedê ebeden yanî ti rola wêna di biryara siyasî Rojava de tune ye ge heta yanî nizam yanî heta ino PYD yanî tê xuyakirin du beş henin beşek heye dikaribê pişkî mu'tedil e û ê din ê ge li pêşî min got li destpêkê din got ge pkk ew hukm dike li Rojavayê Kurdistanê Ge ev hikûmeta anay a PYD'ê heye ge biryarê xwe ji PKK'ê werdigire, ji ka ji kadro ve werdigire. Yanî nû gotina Mezlûm Ebdê jî heta li cem wan nameşe. Yanî baş e muwafeqa li ba Mezlûm Ebdê wergirtin û çima ana nadin wana? Çima ana nahêlin? Ge muwafeqa ji Amerîka girtinin û li ser yanî li ser yanî ge erê kirinin sereray ev halê jî wergirtina muwafeqê jî nehiştinin kiçê bin feîzin wek wek em dibînin mesela wek ciwanê şoreşgêr ciwanên şoreşgêr gi diçin mekatiba çewitînin dibê em nizanin bêkînin ne em in yanî Mezlûm Ebdî hayî jê tune ye fe hukmen wek dibê dikarî bêjin wek du beşa henin yanî em wilo dibînin yanî Mezlûm Ebdî gotinayî nameşe û gi ew bû jî gi nedihiştin diyaloga Kurdî here serî yanî bi rastî. Baş. Sara xan baş e. Gotinek li ba te heye dixwazî bêje? Wela min dixwest yanî ez wilo bidim xuyakirin gi yanî em dibînin ana ew xwepşandanê wan ê do yanî em no bidim xuyakirin no PKK xwe meşrûekî ne kurdî ye. Yanî çi dixwaze gi gi tiştê gi heyî jî xera bike. Yanî ew xwepşandanê gi dikin wek a gi do kirin. Em demek em dibînin Tirkî sekinî maye. Nema yanî dibêje ez ê êrîş bikim nema yanî sekinî ê ewana dîs xwepişandana bikin û wê îlama û sûreta derxîn wekê kişi tirkî dibê em van in de werin ev mintiqeyê me in Qamişlo û Dirbêsiyê û Amûdê mayî werin wan jî bistînin. Yanî ev tê çi em ê çi hêvî ji wan bikin. Bi rastî yanî mefrûd encûmen jî yanî ew jî aliyekê ji xwe re bibîne karekî bike. Di vî warî de yanî no heta em bendî PYD'ê bibînin û bendî PKK'ê bibînin girê bidin me em kar bikin hukmen nadin me. Tiştekî ekîd e eva ye. Baş. Gelek spas ji bo mêvana min Sara Hesen, endama nûnera di Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li ser beşdarbûna te min re li Studyoya Arkê.